باجار و هەرێمên Rojavayê Kurdistanê ketine ber pêleke guhertina demografîk a metirsîdar de. Di nav de bajarên Koberê nişteciyên wan hema xurû Kurd bûn. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê wergirtine weke nimûne, li Qamişlo berî krîza Sûriyê ji 65 heta 70 sedî ji nişteciyan Kurd bûn. Niha nêzî ji sedî 40 Kurdmane. Li Girkê Legê berî krîza Sûriyê ji sedî 95 ji nişteciyan Kurd bûn. Niha derdora ji sedî 70 Kurdmane. Li Tirbespiyê berî krîza Sûriyê nêzî 58 ji sedî ji nişteciyan Kurd bûn. Nihat navbera 35 heta 40 ji sedî de Kurdmane. Li herêmên Rojavayê Kurdistanê yên dagîrkirî ku piraniya xelkê wan ji neçarî hatine koçberkirin, guhertina demografîk pir berferehtir e. Yasanasê Efrînî Hüseyin Naso ji Rûdawê re got, tenê ji sedî 20 ji nişteciyên Efrînê Kurdmane. Jêderên bi ser hêzên çeteva ji berî vê demekê amareke fermî belav kirin têda têkes dikin, hejmara nişteciyên Efrînê bi tevahî îro derdora 435,000 kesin, ji wan tenê 112,000 Kurdin, êdin jî Türkman û Erebin. Ew jî tê wêwataya Rêjeya Kurda tenê îro sedî 20 li Efrînê mane û sedî 80 Türkman û Erebin yên hatine bicêkirin di mal û milk û mevalên xelkê Kurda ji birî avakirina dewleta Türk derdora bîtirî 25 ku milgehên nişteciya modern li seranserî axa Efrînê. Derbarê girê spî de jî Dr. İbrahîm Mislim ji Rûdawê re got, Kurd bi temamî ji girê spî hatine derbederkirin. Teva wek dibe Kurdên ku ji reqa vegeriyana girê spî nêzîkî navbera 70,000 heta 100,000 kes hebû. Piştî ku Tirkî keteke Kurd têda neman, yanî çend mal man, yanî em karin wan malana ser pêçiyan bijimêrin ji ber Kurd nikanin vegerin. Yani niha piraniyê Kurdan teqrîben sedî 6 ji Kurdê girê spî li muxeyema wek dibe li Eyn Îsê. Ji serêkaniyê Serdar Mele Derwîş rêveberê navenda Aso ji Rûdawê re got rêjeya Kurdan kêmî ji sedî 5 maye. Jmara xelkê serêkaniyê berî dagirkirina Tirkî boy serêkaniyê zêdeyî nevî hebû, serê sedî bêhtirî 5 bû, belkî bû 86 jî. Bi rastî niha serê sedî belkî kêmî 5 jî xelkê serêkaniyê nemane. Xelkê serêkaniyê derketin, tenê zilamên mezin di serêkan dimane. Rewşek wan rewşek zehmet e, rewşek pir astengî tê de heye. Kesên mabûn jî derketin, jiyan zehmetê girûê de bibe. Ji ber vê jî û pêv de jî kesê anîne serêkaniyê, kesên Erebin ji bajarên wek Idlibê, wek Hemayê, wek Li gorî çavkaniyên ku ji Rûdawê re axivîne, Ereb û Turkûmanên ku li bajar û herêmên Kurdî niştecî bûne, ji parêzgehên din ên Sûriyê ne. Ew li şûna Kurdên koçber an jî koçberkirî cih digirin. Hüseyin Umar, Rûdaw.